Li parêzgeha Mêrdînê ya Bakurê Kurdistanê îsal tê çavarekirin milyonek û 500,000 ton genim bê berhemanîn. Parêzgeha Mêrdînê ku 3 milyon dekar erd lê heye û sedî hefteyê erdan tê avdan li herêmê bûye navendeke mezin a berhemên çandiniyê. Di demekê de ku cîhan ji ber şerê Ukraynayê rûbiriyê krîzeke mezin a genim bûye, Serokê navenda dexlûdan û bazirganiya Qoserê dibêje, çaverê dikin berhemanîna wan a genim li gor sala par sedî bîst zêde bibe. Geçen sene Sala par li deşta Mêrdînê milyonek û 200,000 ton genim berhem hebû. Em çaverê dikin îsal milyonek û 500,000 ton berhem bê. Li Mêrdînê piştî çînîna genimê bejî di nav hefteyekê de çînîna genimê avî jî dest pê dike û hemû amadekarî hatine kirin. Makîneyên dirûnê ser erdan e û depo jî ji bo komkirina genim hatine amadekirin. Kızıltepe'nin susuz topraklarında. Ev genimê erdên bejî yên Qoserê ne. Maşallah ew jî baş in. Onlar da güzeldir. Codkar jî ji berhemên xwe kêfxweş in û hêviyên wan zêde ne. Bu sene güzel. Em îsal çaverê dikin baş be. Hêviyên me baş in. Em niha li nav genimin. Vek hûn dibînin xweş xuya dikin. İnşallah dê be bereket be. Mêrdîn di hênardekirina ard de li ser asta Bakurê Kurdistan û Tirkiye bi rêjeya sedî sî û sîsyan di rêza yekem de cih digre. Ji Mêrdînê sala par di serî de ard, savar û meqer ne bi 958 milyon dolaran hênarda hat kirin ku piraniya wê bo Başûrê Kurdistanê bû.